Em wan şermezar dikin, em wan alet dikin. Ma çî me wî li ber hevin, ma ti erdî wî li vir e, sînorê wî li cem me nin. Ma malê wî li ba me yî, me malê wan xwarine. Em vêya şermezar dikin, em wî nealet dikin û evaya jî heta rok ji emrê me hebe em ê bi dû şehîdê xwe de bin. Û Xwedê heya dilo bi xwîna me hebe vê nexweşiya xwe bi dû mêmî gi naşixule ne derim me şaw tişta em ê herin. Êrişê wî ser me hene, dijmin e, bi şev û bi roj ranasî. Karê me, karê şerê me tim dike û şer tim ser serê me Kurda ye û em jî Kurd em sereşk in, em nabin yek. Em bibana yek kesikî me nikarîbû, em Kurd mêr in. Ez Kurdê wir jî dizane hema ew jî ez wek Erdogan ez wa şermezar dikim. Yanî çima ma ne xwîna birê wa tê rijandin. Ma qey li ber çav ne li ber çava ye. Êrişê tên me, kuştina şehîdê me ka çiqa çêbûne. Nabînin qey. Û dibin re, dibin re, dibin re, dirin hevdîtina pêr çêdikin, pêr rûdinên, mesalihê wa di nav hev de heye, em vê jî sermezar dikin. Ku meriv ser birê xwe neke sibê tu ser Xwedê heşî hezira tu ser namûsa xwe jî nake. Ma kamê ji ji min re bê çi, ji min ra nazê bi şev bi ro şiyar e. Ji ji mara xerabtir e. Kîmayê wextê merov ser îsana da dike. Ma dîn û îmanê wa hene? Tune ne. Bê îman e. Ez vê karim ji we re bêjim û heta em hebin, em malbatê şehîd in, em dû şehîdê xwe de ne. Ê aneka ca ew û tirk ji bo çi ê hevdû ne? Dibê bera kurdê wê de ji erdê me derkevin. Piştgiriya wan nakin, zikê wan ser wan naêşe. Tê bê qey ne kurdê wan in. Yanî bi Xwedê heta ê me yê çiyê diketin nav lepê wana, dikirin hepsê xwe dijî û lêdan jî li wan dikirin. Kurdê me yê başûr û ê vê de wilo dikirin. Ne wilo bû. Yanî zilma wî jî bi Xwedê ser kurda heye. Ê me ez wilo dibînim. Piştgiriya wan wê bikin. Ev ma ane kesê kî ne? Ma kê Efrînê da wana? Kê Serêkaniyê da wana? Gişt riya ê wilo re bû. Bi Efrînê bû. Me destpêkê navê xwe dianîn herin Efrînê. Bi Efrînê bi bi çetê tirka re li kurda dixistin. Wê li vê dekê jî wê wilo bin dijminê wan in. Ne kurdê dil wilo dil paqij û henûn in. Ev demekî dirêj ê êrîşên dewleta Tirk li ser gerîlayên tekoşer, gerîlayên berxwedêr tê dewamkirin. Yanî nêzî salekê çêbûye. Bê navber êrîşên zarokê me dike. Bi çekên kîmyasal, çekên qedexekirî, bi siyasetên rêj, bi îxanetekî pir mezin êrîşî zarokê me dike. Em wekî dayik rastî jî em bêjin ewqas hêvî û bawerî me da zarokê xwe. Em soza xwe jî rojane bi zarokê xwe re nû dikin ku heta dawî jî em ê pişta zarokê xwe bernedin. Yanî ev çekên kîmyasal bi ser zarokê me rojane tê meşandin û di encamê di va êrîşa de jî bi dehan gerîlayên berxwedê ji her çar perçeyê Kurdistanê dihêne asta şehadetê. Ev ji bo tevahî cîhanê, ji bo mafê mirovan rastî jî em bêjin şermekî pir mezin e. Yanî rûreşiya cîhanê êdî nayê qebûlkirin. Yanî li ber çavê her kesî bi çawa çekên qedexekirî ku di dewletên navnetewî de hatiye qedexkirin ama li ser zarokê me tê meşandin, em wekî dayik vê qebûl nakin. Zarokê me ne ê ku rûmeta me parastine, ê ku mirovahî tevahî parastî ama mirovahiyê zarokê me neparast. Em dîsa ginê ji bo rojane jî em dubare dikin, em bêdengiya çanê şermezar dikin. Lê dewleta Tirk wê nikaribe bigihêje encamê xwe, ermancê xwe. Ji ber gerîlayên bi fikir û felsefa Rêber Apo hatine avakirin û roj bi roj asta tekoşîna xwe bilindtir dikin, bi îradaya xwe dîrokî xwedî bersiv û xwedî sekinekî pir mezin in. Yanî êrîşên dewleta Tirk rojane tê dewamkirin. Hem li ser herêmê me li her çar perçeyê Kurdistanê em bêjin bi taybet li ser Rojavayê Kurdistanê di riya firokerên bê mirov de pêşengê civakê hedef digirin, sivîlan hedef digirin. Yanî him talankirin, him wêrankirin, him koçberî, him guhertinên demografîk li ser bajarê me tê meşandin bi demên dirêj ama nikarîbû îrada vî gelî bişkîne, wê nikarîbû îradaya gerîla bişkîne. Gerîda, gerîla em bêjin îrada me ye, hebûna me ye. Yanî êrîşên ku tên meşandin û rojane tê dubarekirin bi rastî jî em bêjin heta dawî jî ji bo tevahî cîhanê sûcek e. Sûcekî pir mezin e. Îxaneta PDK'ê dike rastî jî yanî şerm e. Şermek e. Yanî em bêjin kurdekî hevkariya dijmin dike. Li dijî birayê xwe rastî jî sûcek e. Şermekî pir mezin e, îxanetekî herî mezin e. Yanî em bêjin îxaneta PDK'ê ne nû ye, yanî bi salên dirêj ev îxanet tê meşandin. Roj bi roj xwe nû dike. Yanî ev îxanet û ev sekna ku PDK'ê dike dikeve bin berjewendiyê dewleta Tirk. Yanî bera xwe zanibe heger îro hevkariya dewleta Tirk dike li dijî gerîlan, li dijî gelê Kurd sibe yanî rastî jî wê hesabê pir mezin bide. Yanî bera qe nefikire heger îro êrîşê me dike sibê jî wê Başûrê Kurdistanê yanî dehê caran gerîlan êg hebûna Başûr parastin û hebûna Başûr dane avakirin. Yanî bi çi em bêjin bi çi sekinî, bi çi helwestî, bi çi nerînî nêzîk dibe. Yanî em dibêjin êdî bes e. Bes e jî xanetê rastî jî bes e.